Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê semînarek li ser nexweşiya penceşêrê hat lidarxistin. Semîner ji aliyê rêxistina Cûdî ve hate birêvebirin. Nexweşî gelkî pir bûye li van bajarê me û mefahîm ew gelek malûmatê xelat li cem xelkê çêbûne ser vê nexweşiyê. Me xwest em semînarekê bidin di aliyê ino çawa xelk malûmatê seh bistînin ser van nexweşiyê û bi taybet nexweşiya seretan. Çawa xelk bidûn û bistînin bi nexweşiyê seretanê di malê de, çawa icraatê seh bi bi nexweşê seretanê re bikin, çi karin bikin tiştê bi rastî dûrî tiştê şaştî herin heya ji wan bê. Ji ber ku nexweşî yanî yekemîn hale însan rehet dibe tê di gava ku tiştê bi rastî pêk bîne ne tiştê şaş, malûmatî seh bin. Çawa divê dê û bav û xoh û bira bidûn û bisînin di nexweşiyê seretanê di malê de. Hedef me me gelek xelk anîn, me gelek xaseten taybetî jin ji ber ku dewra wan reîsî yê di malê de. Kesê vî bajarî wek tê gotin mujtema mehellî. Me şiwar gotin û divê hûn çawa bikin.